Guhdarên delal dema we xweş be. Em ê wana xwe cînavka berdewam bikin. Xeleka çara di cînavka de, xeleka şazdehayî ez behwer dikim di wanê me bi tevîhatî teva tî yan bi giştî. Sernava wana me yî îro, sernava wana me yî îro cînavkên xwedî tiyê. Xwedîtiyê. Çi wata xwedîtiyê? Xwedîtî kê bi kar aniyê? Samîtan bi kar aniyê. Reşîdê Kurd, mamosta Reşîdê Kurd ya Seydayê Reşîdê Kurd bi navê Arziyê bi kar aniyê. Celadet Elî Bedirxan mamostayê nemir bi navê Xomalîn, xwe malîn yanî malê xwe, xwe malîn bi kar aniyê û her wiha têgehên din jî heyî samanî heye, sermiyanî heye, xwedî mulk heye. Wate jê çi yî? Wata wê yê erebî mulk e. Em ê bi çi awayî nasdana cînavkên xwedî tiyî bidin naskirin? Ev cîna xwediyê tişt, xwediyê tişt, lawer, candar. Lawer û candar her du heywan in û tişt ji xwe tişt e, şey e. Yan kesan, yan kesan, kesan însan e, dide nasîn. Yanî dikeve şûna wan e û wa dide naskirin ev cînavk. Dide nasîn. Cînavka nîşankirinê ya qersene. Qersene me got Cînavk kurt dibin û bi hev tên girêdan, kurtbûn bi kurtbûn tên girêdan û qersene ji veqtandekê hatiye. Qersene ji veqtandekê hatiye. Di veqtandekê de qersene çêdibe yanî tarîfê de. Fe nîşankirina qe ya qersene a tiştê gidinomîne li pêş tê û cînavka kesî ya tewandî û tewandin î'rab e yan serf û nehw go xwediyê tişt dinêmûne a tewandî xwediyê tişt dinêmûne li paş tê. Û wek cînavka xwedîtiyê tê nasîn. Çi wata vê gotinê yî? Çi wata vê gotinê yî? Em ê binerin yan bimeyzînin. Cînavka a kesandî a gijveqtandekê hatiyê li pêş tê. Cînavkê ê qesandî ê veqtandekê çi ne? Me got yê yê û ya yê û yên. Yê ji bo yekjimara nêrza û ya ji bo yekjimara mêrza û yên ji bo pirjimara her du zayînda. Em ê şirove bikin hinkî din. Yê ji bo yekjimara nêrza yê. Ev kur yê min e. Ev cînavka nîşankirinê ye û kur Navdêrê yê min e. Yê ket pêşiya min. Min a xwedîtiyê yan a xwemalîne a tewandiyê. Ez dibêjim min got a gitewandî a biraser tê. Û ev a qertefe a yê yî. Qertefe yê yî. Ya kur e. Ev kur kurê min e. Ev qertef li kur vedigere. Em ê bên ya duyemîn. Ha ev cînavk çi ne? Ev cînavkin ha, ev cînavkin ha xwe a me got rajêr, xwe a rajêr ya a lê veger a în'îkasî û min a kesê gidiaxive ez im ê yekemîn a min û te kesê duyemîn a tewandîne ev tev tewandîne cînavk li vê dirê tev ê xwedî malîn yan xwe malîn tev tewandîne te wî û wê ji yek ji ma re li vê dirê tenê zayînde me got heye evana tev bê zayînde ne, wî wê û vî û vê zayînde heye evaya ji bo kesên dûr ya tiştên dûr, wî wê û vî û vê ji bo tiştên nêzîk û ma pirjimare a em in. Û we a hûnê tewandî, hûna tewandiyê û van tiştên nêzîk pirjimara bê a herdu zayînda û wan tiştên tiştê dûr ew yan kesê dûr a herdu zayînda. Ya dudya me goyayî. Ya ji bo yekjimara mêza a mê ev keça min e. Ev keç a ya min e. Ev a me got vedigere ser keçê. Ya min e. Cînavka ya, ya xwe, ya min, ya te, ya wî, ya wê, ya vî, ya vê, ya me, ya we, ya van, ya wan. Li vê dirê em ê herin ya siyemîn, ya siyemîn a pirjimarê yan gelejimara her du zayînde nêr û mê li vir tune nêtar e bi cînavka yên. Ev kur û keç yên min nin. Li vir li kur û keç vedigere ev ê ên li kur û keç her dua vedigere pirjimar e kur û keç. Ev kur û keç yên min nin. Ev in a piştî min in min nin li kur û keç vedigere. Cînavkin wê yên xwe, yên min, yên te, yên wî, yên wê, yên vî, yên vê, yên me, yên we, yên van, yên wan. Ez ê piçkî li vir bisekinim. Yên xwe a lê vegerê me got lê vegerê ya în'îkasî yê lê li merovê diştexile yên xwe ê wan in ê xwe ne lû wî kesê gi kirar yan kirdeyî vedigere yên min Yê min. Ez im kesê gi diaxivim, min a tewandiyê, ez a tewandiyê, yên te, kesê himber me ez pê re diaxivim, a tewandiyê ew jî ev tev zayînde ji war nîne, bê zayîndeyê, nêtar e. Nê tar e, ne nêr e, ne mê ye, her du jî qebûl dibin. Yên wî li vir dive her du watenê de nêr û mê heye, zayînde heye, yên wî, yên wê. Wî ji bo yek nêrzayê û wê ji bo yek mêzayê tiştê du. Yên vî ew kesê nêzîk ê nêrza, yên wê kesa nêzîk a mêza. Yên me nêtar e, Gelejimar e, pirjimar e, yên me a tewandî, yên wa tewandî, yên van ji bo pirjimara nêzîk, yên wan ji bo pirjimara dûr. Li vê dirê cînavkên arizî yan xwemalîn yan cînavkên xwedîtiyê yan cînavkên sermiyaniyê yan cînavkên samanî. Bi dawî hat em ê herin sernava cînavkin, cînavka nû a ne binavkirî. Nebinavkirî me got geleka gotibû nebîne. Nebinavkirî yanî nebîne, nexuya, neeşkere, neamade. Cînavkin nebinavkirî. Ev cînavk dikevin şûna navdêrin nasdana vê cînavkê. Nas dana Nasdana vê cînavkê. Ev cînav dikevin şûna navdêrên ku di axiftinê de ne dîdar in. Ne dîdar in yanî ne melûm, dîdar melûm, ne dîdar mechûl. Di axiftinê de ne dîdar in yanî mechûl e, ne xuyayî yê, ne eşkere yê. Hatine şanîkirin yan ne eşkere şanî dan bûye. Yanî ne eşkere tê xuyakirin. Cûreyên cînavkên ne bîne Nebîne yan nebinavkirî çend cûrê wa hene ya tîşê wa hene, teşê wa hene. Me got cûre yanî şikil yan new û tişe şikl e. Cûreyên cînavin nebinavkirî du, do, ne. Di. Şikil hene yanî di reng hene, di cûre hene, di tîşe hene. Ya sade yan xirû û yan hevdû danî, hevdû danî me got ya murekkeb wata wê yê erebî. Berê jî me ev tişt şilove kiriye gerek li cem we bûyê hesanî û hûn cî de nas bikin bê wata çi ye. Yek, Em ê bên cînavkin nebinavkirî yên sade yan xirû. Ya yekemîn filan. Em dibê filan. Filan nebinavkirî yê kî yê em nas nakin. Kesek e bes ev kes kî yê kes nas nake. Bê van. Bê van. Wate jê çi yî? Bê yanî tune, tune, van hizkirin e, rehmet e. Bê van yanî bê rehmet e, zulm e. Bê van bi wata zulmê tê, bi wata zordestiyê tê, bi wata tadê tê. Ew kesê gi tade xwariyê. Bê van. Em dibê bi navê Xwedayê dilovînî dilvan. Dil van, El-Qelb El-Rehîm, Bismillah El-Rehman El-Rehîm, bi navê Xwedayê dilovînî dilvan. Felvêdirê bêvan yanî ew kesê tadegihayê ti van li ser wî çênebûyê. Yek, yek, yekê kî ye ez nizanim, kes kî ye ev kes ez nizanim, kesek. Keseke nenasîn e. Çi kes li vê dirê pirsiyar e. Çi kes. Tu, tu tişt negihayî min. Tu. Ev tu çi yê ez nizanim. Tiştek e bes çi yê ez nizanim. Tişt. Ev tişt çi yê ez nizanim. Tiştek. Hin. Hinek. Hemû. Giş. Gelek. Heçî. Kê? Hîç, her, giştik. Û her wiha cînavkên din jî hene êne binavkirî. Evana tev ê sade ne yan ê xurew in. Anha em ê bên ser ê hevdûdanî. Cînavkên nebinavkirî yên hevdûdanî. Ev in. Fê lan me got a sade yan xiro filan bû. Li vir filan û kes jî pê ve bû. Cînavka kes jî pê ve bû, bû murekkeb. Filan kes. Ev filan kes kî ye ez nas nakim. Filan tişt. Ev tişt çi ye ez nizanim. Filan û tişt bi hev ve hat girêdan. Tu û kes. Tu û kes. Her du bi hev hatin girêdan. E kî ne ev kesane ez nizanim. Tu tişt. Ev tişt çi ye ez nizanim. Her tişt. Her tişt. Her du bi hev hatin girêdan bû her tişt. Her kes. Çi tişt li vê dirêjî pirsiyar e, bes çi û tişt her du bi hev hatin girêdan bû hevdûdanî çi û tişt. Çi û yek bi hev hatin girêdan çi û yek û ew jî pirsiyar e. Yek tişt. Hin di kek sê tişt. Hin di kek. Hin dik ek. Hersê hin dik ek. Hin dik ek. Her wiha cînavkên din ê nebinavkirî hevdûdanî hene wek ji çend, çendek. Yek û çend bi hev hat girêdan bû çendek. Ji hemû, hemî yek yan hemî yek. Ji gî yan ji giş, giş tik. Gişt tik. Giştek. Ji heçî, kî, kê. Li vir wana me a cînavka bi dawî bû. Wana me yî bê a rengdêra yî yan salixdan yan sîfet. Em ê berdewam bikin di wana bê de her hûn bimînin xweşî. Ez hêvî dikim we sûdek ji vana hilanî û guhdarîbûna we ji bo vê guhdarîbûnê saeta we xweş, dema we xweş her bimînin di xweşî de.